Mizgefta Mervaniyan di 1056 de ji aliyê Nesrudewla Ehmed bîn Merwan el Kurdî ve hatiye çêkirinê, bi destê wezîrê wî Ebû Nesr Muhammed bîn Muhammed bîn Cehîr ji destê wî de hatiye çêkirinê. Merwanî wexta ku bêjin bi çi xwedane nîşandar, bi çi pêşketine, meriv kare bêje bi avahiya xwedane nîşandan, yanî li ciyê ku lê hakim bûne li her alî meriv dinêre pira çêkirine û kelha çêkirine, di kelha de kelha nû kirine. Restore kirine lê ne bi şiklê resenê wî, orjînalê wî ne şaş bim hatiye restore kirin. Lewra meriv li wêneyê kevn dinêre, wêneyê ku di dora 1930 hatiye kişandin, yanî qata jorê xuya nake, ciyê ku em ana li vê derê ne, evê qatê xuya nake. Û der û dora wî jî meriv lê dinêre cuda ye. Yanî mescîda orjînal qata binî ye, wisa xuya dike qata binî ye, lê qata binî jî meriv lê dinêre ew jî gelekî hatiye xerakirinê.